Erê gelê temaşewana. Rastî tiştê ecahîb e. Nêzîk 500 sal berî nihe wê derê jiyan hebûye. Yanî ew gundê nihe me dîtin wê derê gund çinebûn vê çiya ser çiya hebû. Yanî silo. Ji wextê tu bînî na razan de na beran de derece çêkîne pêlekan û hevê derê de hatîne deştê hatîne ser ketine zozanê. Na bere de na serê çiya de jiyan hebûye xwe xwedan kirîne. Yanî 500 sal berî nihe ser vê çiya silo jiyan hebûye. Pişt 500 sal berî nihe hatîne xwarê êdî deştê dolan da gund ava kirîne wê derê jiyana xwe berdewam kirîne. Ca nihe em gundêt nû yê niha em ser ketin hatin dibêjin bo warê silo kanê wê derê çawan jiyan hebûye warê çawan e em ê bînin ekrana we. Belê, dibêjin ya biheşta ser rûyê dinyayê. Biheşt tiştek wisa ye. A niha em wê biheştê ne. Ev dere warê silo e. Wextê hûn dibînin cihek gele bilind e. Wê derê başûr jî dihar e, bakur jî çiyayê rojhelatê jî. Pişt me çiyayê Çarçela ye. Wextê hûn dibînin nav şînkatiyê de wekû bûkekê xemilî ye. Wezê naçime Dêrika Hemko Cizîra Bota Zaxoka rengîn ji keyfa dilê min û te re li quntarê çiya. Xwezê nebûme benîştê ser zimana gurê çolê bi halê min giriya. Demîna mişkuçî xurtê Kurdistanê re axa welatê xwe bixwin secarî çêtir e zêr û zibirê derkê biyaniya. Wey de salê salê ji te re salê Wey bi kulê, bi qehrê, bi êşê, bi ahûnalê. Wey çiftê oxirsizê, bê siûdê, bê êxbalê. Xe ji ber dilê xelkî re biharekê bi sorgul û bi rengînê. Ji ber dilê me ebdalê Xwedê re pîre pahîzê, zer û kalê. Belê bi Xwedê wez ne pîr bûyam sala û sal xerîbiya qopan ez pîr kirim. Bakur, bi çiyayên xwe yê bilind ku bûye mijara gelek efsaneyan. Erdnigariya bêhempa ya Bakurê mirovan dihelîne. Bernama Rêbar vê carê çû vê cihê bav û kalê me. Warê Silo zozanek navdeng û girîng e. Ketiye navbenda Başûr, Bakur û Rojhelatê. Nav cihê rûbaroka Colemêrgê ye. Ca vê derê wan çaxane hezaran kes qesta wê derê diket. Cihek bereket e. Hemû cure pancar hene. Pancar çi ne? Niha ev dere wê gavê xemilandiye. Gel kulîlka guldexwînê. Guldexwînê bihar zû bû, pişt nêrgizan tu hatibû, kerbêt gulan te we bibû. Tu bike girî Guldexûnê. Guldexûnê bejin bilindê çavêt reşin vêt miqandî Gulyêt sor vêt bizdandî Tu bike girî Guldexûnê. Guldexûnê Tu kîvî bûy ser va razan tu şîn bibûy Pancarçinan tu çirî bûy Tu bike girî Guldexûnê. Mam, kanê em hez ken te binasin. Belê. Ez Reşîd Mihemed Selîm. Mamê Reşîd, em emir çend e? Emrê min 70 sal e. 70 salî te wan çiyane derbas bû xwe? Lêre derbas belê. Ca ka bû me bêje çawan derbas bû? Xwedî ca wekî dibêjin Bîte şev bîte spêde. Êdî em jî nizanin ka çawa derbas bû. Şivaniyê ve, gawaniyê ve, kasibiyê ve tiştê wisa. Bo çi mirov bijî tu bîte şev tu bîte roj wisa derbas bû. Qatî hindî emrê mirov çî te dilê mirov soj. İnsan dinyayê têr nabît. Mesele ew e. Mesele dinya şirîn e. Tu 200 sala emir hebît hevekî Hevekî 20 salî dê çît. Ji bawer wê xweşiyana pil pêle here bin axê. Ê de çîne bin axê ma xweş nexweş de çîn. Yani bi hendê min bêjît emrê mirov. Be xweş nexweş dînê mirov hege kabra tiştekî ge xwe bet baş e hege nebet yê peşêman e. Ma çi tê daye vê dinyayê? Yani xweşî dibîne xwe nexweşî dê he dê hejît. Hetan mirî dê hejît. Peki mam ev dere kî dere? Êre Silo ye. Kurdistana Silo ye. Silo Bêgor. Belê. Silo warê kê ye? Kîj gondiye ye? Kîj milet? Yê Bêgor ya. Warê Bêgor ya. Yani yê we tinê ye? Yê Bêgor ya. Yê ez Bêgorî nîme. Ez Şerwê nîme. Belê belê. Ew yê Şerwînan e? Ne xirî Şerwîna min got te pişt kewt te pişt wê girey. Belê. Bereketa wan derane çi ye? Bereketa wan e genmê ku lêre têt gewerê nayêt. Nanê lêre wekî tu dixwî tu dibêjî şema ye hindê nerm e yê ciwan e bi xwe çend salek bû nedikir be vê olayê ku çêt bûn êre çol bi kes netate êre. Ha çol bi 10 sala 15 sala çi kes îla operasyon hat be kes netate lêre. Ama niha rehet bûye tena bûye. Şikur baş e. Were lêre sewt hatayê bi razê. Baş e şikur. Erê. Peki Hacı Reşîd serê çiya deştê ew he ew çawan çêd? Ya Xudaya ma Xuday Xuday de ala çê çiya şikete deşt deştê şikete çiya wisa çêkirdi. Min pirsa kir ho. Belê we tu yî me tu yî Xuday de ala ho tu ye mesela. Deştê hey çiya hey tu dibîne ew deşte ew heş çiya rexwe. Mam hinde ica belkî 100 metrat kûr bin. Wextê xwe mixa ew hebûn gotinê ew ê şiketid penîr jajî birne tê da ma buzdolab hebûne to ge belê. Hinûke êdî alem ku tat genim dirûn dayne kûstan. Êdî sê meha lêre dibûn jajiyê xwe penîrê xwe xirt birne çala da. A çala hey, ay xisûsen çala jajiya hey ya penîra hey birne tê de heta zistanê. Ev dere çi ye? O dere dere biraz cara zamanı di biz dolap nebîn. Me penîrê xwe tîna netîre daire zor tişte bin erde da. Ba gene ke min sarma ki biz dolap ye. Cara em hemir gund dibîn ceyran nebî. Me penîrê xwe tîna têre da mastê xwe bozistanê rînê xwe da xiram nebî. Ku dibî befir hingê em da veyne xalê. Êre zor tişte xalê mirov ده deqe çîna gete erde. Me gotê şar yani şar penîr tê da şardine zamanê dî. Penîr me xwe tê da şardin. Hawînê heta baranê zistanê hatin êde penîrê me têre da rûyê me pazı ne xirab dibîn. Ne bileyim telif me xwe hina kûre. Ne ne ne. Ew heme şar ew. Heme şar ده deqe dî çîna geme erdê bine. Hinda bi zehmet e cara polîs me tawil netê da. Penîrê xwe êdî kudê tiştekî bê bozistanê xiran nebî. Ew hemû berdin işaret in. Heyî xwe berdê xwe işaretê xwe dana. Kî de? Penîrê xwe lê xele neke. Kî de kî de? Êre hene. Êkê xwe tatkey dana bin. Heyekî tatke berdê xwe nasiyo nexwe kes nezanê kî penîrê ke. Êre bin dawa mirov neşê zor biçî tarî ye. Nexwe êre heme cî şûna penîr ame bin êre ro. Nuke min sar de min gerim niye hin yanî hinde sar de balkey min tê de nehewê to serma da. Ew gela bê bin e? Ha bê bin e. Ew gelek bê bin e. Binê kûre berdekî an lê est û çend dûr tê. Ha hêj te berdê ser ew kir mînî. Ew berê insan çûne lê da? Herê wala berê çûne tê da cara zor zîrek bin wekî noke nîne. Balkey zamanê dî Kineka bara dî mamê min tê de hat çû bi xwe bo ser nivîs qeder spîndarekî bibin. Nûke kes newirî bi ser. Ne buzdolabiya berê ewe bûye. Herê wala buzdolaba berê ya zemanê baba pîrê me êre bi buzdolab. Ceyran nebû, telefî nebû, çi tişt nebû. Sanê hema bêje na şikeftan da mara ewe bûye. Ya şikeft çiya û kistan heywan pez cotiyara bûn çi tişt nebû zemanê dî. Heyde salê salê hey bi kulê bi qehrê bi êşê bi ah û nalê hey çiftê oxirsizê bê siûdê bê êxbalê. Ji ber dilê xelkî re biharekê bi sorgul û bi rengînê ji ber dilê me ebdalê Xwedê re pîre payîzê ê zer û kalê Ab Xwedê wez ne pîr bûm belê sala û sal xerîbiya qopan ez pîr kirim bira lê lê. Heyde salê yê salê yê ji te re salê Wezê naçime Dêrika Hemko Cizîra Bota Zaxoka rengîn ji keyfa dilê min û te re li quntarê çiya. Xwezê nebûme benîştê ser zimana gurê çolê bi halê min giriya. Demîna mişkuç û xurtê Kurdistanê re axa welatê xwe bixwin secarî çêtir e zêr û zibirê derkê biyaniya. Wey de salê salê ji te re salê. Wey bi kulê, bi qehrê, bi êşê, bi ah û nalê. Wey çiftê oxirsizê, bê siûdê, bê êxbalê. Ji ber dilê xelkî re biharekê bi sorgul û bi rengînê. Ji ber dilê me ebdalê Xwedê re pîre pahîzê, zer û kalê. Belê bi Xwedê wez ne pîr bû em sala û sal xerîbiya qopan ez pîr kirim bira lê lê. Ev ji dengê Siloyê ye. Çeme çeme ez qurbana çemkê dihokê Çeme çeme ez heyrano çemkê dihokê Kiçên me meşiyan qurbano çone ser cokê Qîzên me meşiyan heyrano çone ser cokê Eka nav dest kuştî me bi heyrano wê Hela wê kiçkokê Eka nav da wez helandim evê kiçkokê. Çemme çemme ez qurbano çemme zaxokê Çemme çemme ez heyrano çemme zaxokê Keçel me meşyan qurbano çon ew ser cokê Qîzên me meşyan heyrano çone ser cokê Eka nav da wez kuştim qurbano bejim bilindê Eka nav da ez helandim bejin bilindê. Bahareke bi ser me de hatî lolam Ax mehele cota way li min e lê mala min e Bahareke bi ser me de hatî lolam Senar bira mehele cota way li min e Ya biye ya biye warê silo bibiye Ya bibiye ya bibiye warê silo bibiye Bêna gul giyaye Ya bibiye ya bibiye Bêna gul giyaye warê silo bibiye Zozana Silo kewte nav nûreka mentiqa gerdiya cihek bilind e Xwedê ala we to çêkiriye. Cihek bilind e. Derdorê Zozana Silo tabi gelek gunda pêk tê. Em li rojhilatê dest pê bikin. Gundê Bêsosin heye, gundê Zerin heye, gundê Hordin heye, gundê Çema heye. Wê re were Mawan heye, wê re were Herran heye, wê re were taze bûye merkezê Derecikê Baniyê dibêjinê. Piştûngê gundê Bêgor, gundê Bêgor zor nêzîk e. Piştûngê gundê Kelêt ew hemû gunde li derdora warê Silo ne, Zozanê Silo ne. Yani wê derê mirov çarçela tu binît ne? Cihek bilind e sul dema tu ser kewiya tabi wekî binadî hecî behs kiri serê xenenî yan jî serê bergezê re gelek dunya jê re diyar e tabi çarçel jî jê re xuya diket. Ya bigîze ya bigîze gundê Barzanê bigîze serda hatî payîze gundê û Barzanê bigîze serda û hatî payîze û gundê û Barzanê bigîze Serok çendê û ezîz e gundê û Barzanê bigîze. Îro çawa ye te xwe hoyke wan çiyane wan xweşane? Xwedê teb'en însan dawa cihê xweş diketin. Tabê mentîqe jî mentîqekê xweş e, aram e û zozan e. Kûstana Gerdiya ye. Ji wextê rojê şembiyek şehîd bi xwe zane tehtîlê xelkê me ne. Û her kesek dawa cihê xweş dike teb'en. Me jî dawayê re ku cihek xweş e. Hewayek fênik e. Xwarina hewayê fênik, xwarina zozanê jî bo însanan xweş têtin. Me jî li ber wê êngê dawa êre kir. Belê tawî pêşekî heme tiştekî rastî. Bi xêratina Qenalê 24 dikin Kurdistan 24 bo yê re ku tu hatî gelek spasî te dikin ku tu mentîqa me bi de nasînê bi dinyayê, cîhanê. Bi xêr bên ser çiwan. Yanî çi ye ew warê silo meşhûr kiri, navdeng kiri? Çi ye navdengiya wê? Warê Silo, meşhûretiya Warê Silo mesel ku tu bo te bêjim mentîqa Gerdiya rastî mentîqekê wekû gûrê îklîmê salê hemen hemen girêdayî başûr e li îklîmê salê li wextê salê wekû dema ama tavê te dema got Colemêrg zozan têne aqlê xelkî çimkû Colemêrg cihekî bilind e bi gewer we bi çelê we bi şemzîne we cihê bilind ama ku te got derecik heqet nizmaniya derecikê wek başûr e û ji li bihindê Cihekî germ e. Zozana Silo jî li ber vê yekê hewayê hên e, yê fênik e. Xelk dawa Zozana Silo dike. Êk ya duwê jî cihê pancara ye. Tavê pancar têne lêkirin. Uca xelk dawa Silo dike tavê cihê xweş e. Pancar jî lê hene tavê newê giyayê derman lê hene. Xelk dawa wê giya dike. Bihar zaten kirdina giya werzê biharê çêdibîtin. Uca xelk dawa wê giyana diketin. Êdî wê giyana kom dikin. Uca hindek tavê Têxine buzdolaba yanî selaca bû zistanê jî thelgirê xelk ta bi hindek jî rojane thelgirin xwe jî tawa. Warê silo yanî derman e. Dermanê nihe derve bo nexweşiyan firoşin ew pincarane e. A ew giyaye çi tişt e? Ew çorîn e. Çorîn e. Belê. Bo çi tiştî ye? Xwedê wextê tu dixwî nexweş bidê pê çêbiye we. Hinde derman e herê wala. Derman in. Çorîn e hem ye xweş e dikene be birinci de be seware de. Ewe çi ye? Ewe jî kork e. Mantar e. Kîwark. Belê. Ewe bo çi baş e? Ewe jî xwedî lezet e. Xwedê alem qîmeta goştê dikirî. Erê walla. 400 500 milyon e kîlo wê. Ewe çi ye? Ewe jî kengir e. Kengir jî heb. Xwedê kengir jî me pê xweş ne bîn ne de bin we belê wa. Çike ev qîmet e. Kengir hinde bi qîmet e. Ewe te rê eyb nebî tu çend kîloyeka wê kengirê tu bayê 500 milyona kengir dê lê derkewî. Heke neken. A. Mesela ew e çorîn e. Ew ê çorînê bi qursînin baş e. Eger bin we bîn nederê yanî rica ku neyn nederê se binê re bibirin binê wê nê te da nebetilîtin. Yê betilîna wê zor nexweş e. Belê çorîn e. Çorîna hey mesela ew e ew e ji bo xwe xeye eynî gihakî xweş e li xwarinê Nav penîrê diken, tirûnê diken, kelînên tirûnê diken, dîsa eynê xweş e. Belê. Ew e hindirş e. Ew hindirş e meşhûr e bo bo qelbê însan û bo her tiştekî. Erê wala. Gelê temaşan ew e hindir. Belê hindirş e. Hindirş. Hindirş. Bêjin bo me'de derman e yeke yeke ne? Hare belê. Biçe, belê biçe ka hore. Wekî piyazê, hemen hem wekî piyazê hore ha. Yani eyn wekî piyazê ye haratî ya tê de heye. Baş, dermanê wê zêdetir bo şekerê bi kêr têtin. Yanî bo şekerê gelek baş e. Gelî temaşan ew ê me'dê têşî te, ew ê nexweşiyek wê hebît bila bête wê derê warê silo. Bila bêt ema wan derine xira nekir. Belê. Mamo me xilas kir. Elo me xilas kir. Me bin ve derê xist. Belê me bin ve xila îna derê erê wala. Erê wala heke ney ne derê dê to werîn te ve sê can dê şîn bî te ve. Erê wala. Mesela wextê hûn betal diman lêre beyê zomê we çi leyîst dikir we çi dikir? Xwedê me topanê dike. Me dewat dike. Bêjme te me çi neman nedikir. Çi top hebû top? Ya top hebûn topê desta hebûn me hingî perû çêdikirin. Xwedê pişta miro da pişta miro têşa. Ho top bû topanê. Erî ve çi leyîst dikir? Kêlanê hebû kêlanê hebû ber ti danan sê çar berek ewek li wir rexe yek li wir rexe kêlanê dikir. Kêl kêla. Belê kêlanê tawê ber tawê nê têxistin sê kêl bûn rê sê danan. Sera beyanan karan we nedikir? Ne, ne, ne. Şer, şert, merc. Me hin heywan nebû ku em seberana ku ew bikin. Ne walla. Ne, ne. Çiyane çi dohbe heye, çi... Xwedê xir tiştê heye, her çi heye, gurgê heye. Piling jî hebû belê piling nema bawer ke ew salana nexwe tu çiya re piling jî hebû ew çiyayê jêr e. Mentîqe mentîqek xweş e, mentîqek mentîqek bênhatî ye, mentîqek mentîqekî li giyayê derman pir e. Înca daxwaziya me lêre da bi rêya Televîzyona Kurdistan 24 daxwaziya me li xelkê me her însanekê bête wê mentiqê dawa giyayê bike yan jî dawa sefreyê bike yan jî dawa îstirahetekê biketin dawa me li wê xelkê ew e dema xwarin û vexwarina xwe dikin cihê lê re dibin biparêzin jîngê xwe biparêzin pîs nekin mentiqê. Ew e yek ya duwê rastî dawa me li pancarkera ew e ew pancarê dikin ew giyayê dikin Rica me, rica me ew e bin we derneyêxin. Bi kêrê rehet bikin, binêt wan derneyêxin, çimku rastî talan e. Eke bin we derbêxin karesat e, yanî ew giya namînin. Xwedê te, Xwedê tu cara bi Xwedê. Xwedê sed kev dahê te nîk wê biyana awê ta ta nav kepra da. Xwedê tu hinûke çarana bûne heta payîzê. Nehêlama çar kê mesela kêmê te ewa ji heta payîzê çiya nahêlin dikujin. Hirçek ji te hinda biçûkekê dibê, biçûk jî tirsî dibê ji te netirse ez însan nîme. Bê te netirse ez însan nîme. Yanî gelek manayekê kûr û dûr lê diçîtin. Hirç bê ji te netirse ez însan nîne. Netirse ez însan nîme. Yanî bi rastî bo wi dewreyê bo wi zemaneyê hebûna însana karesata dinyayê de. Yanî karesatê xelas dikin. Yanî giyayek tu bi sala mifayê lê bibînî, tu bi sala îstîfadeyê lê bibînî bo çi bo çi bo nefsa xwe tu lê wi giyayê xelas ke êdî carek dî şîn nebî tu bo. Mirovekî wan hebû digote Şîno. Şîno. E, ez lê re rûniştî bûm. Min dî şîno şîn e bi xwe ne xweş bû. Min gotî ku bo çi şîno îna êre got wela şîno rik girt ez ê çime silo min bene silo. Şîno dana pi talan ez pisat ez ma nî şîno rûniştim. Min gotî xêre xal şîno tu bo. Xwedê şîno çê be bi xwedê nî mirîşkê xward. Lêrê. Maşallah. Wellahî bo min behsê Iraqê û cara kir ha wextê ku cihêliya xwe kir. Kurd mird min dil pêso min got dê mirî nawla pê me de goyna te êre. Wellahî hewayê êre lê da. Erê wella. Gelî temaşanan aha hindirşê bixwin mejiyê we tena bibît bila me'dê we baş bibît bila keyfa we bêt bila hûn bêne ser emrê 14 saliyê aha Sihet û afiyet înşallah. Wê çê bî. Gela hora ji ma min bixwin. Tiştê harî baş ne jina har bî kêrê baş e. Jina har baş ne? Na. Heme tiştê har baş nîne ha. Ew har bî baş e ama. Belê belê. Ew har ew har bît baş nîye. Jina har baş nîne. Ne. Peki zalamê har? Zalamê har jî baş nîye. Be çi tiştê har baş e? Xwedê ew baş e xweş e tiştê har tiştê har nabin bes e. Tiştê har baş nîne. Eşq evîndariya wan dayane çûn. Mişe bû hinde mişe bû te ji paxalê xwe dikir. Ji paxalê te de oo. Heqete eşqa wê derê çawan bû mamo. Eşqa wê re ku hate lê re mirov xwe ji bîr dikir. Wextê ku li gund wê germê tate lê re tiştekî dî bû. Wê derê dezgîtî hebû mamo. Oo nepirse. Da ciyûş nîşan dide belê bila. Mana ewe xatire kî de bicihê. Tu wê derê aşiq bû yê ewel e evîndar bû. Xanima lê re dil min tura bît xwe kir ki. Metê lê ye. Qotî ew nebû. Ne. Yekî eydî bûye. Ko xolet kî de ye? Xoleta min xolet kî de ye? Nevîrî xweş kir. Ew xwe aşkere nake. Bijîşkê dikevnit bekirdi car nevîrî heq xwe bizê. Dayik ezîzim ma. Metê! Metê! Ko were lê Metê were were. Were min mamû girt were. Lê gerê bila tu bîtin. Nizanî Ez vê dibêjim heqeten vê derê mirov mejî we dil we beden we yanî tena we rehet e. Belê belê. Name Faxir Yaşar Bêgor. Wê derê xwarin çawan tê te çêkirin dê hûn çi çêdikin xweşiya wê çi ye? Wele xweşiya wê ya pancara ye ya serê çiya miro enî he nano hindir şêj xwe hey xweş e li yemekî gunda xweştir e yê yê bajara xweştir e bêhna gula û çîçeka û neve hezar neve pancarê tu bibê yê hey hindir şev tirke çorîne lûşê ye kuwarke rêwas e bêmeze ya te war bixîn ma na xelas bin. Yanî hin çeşît pancarê heye. Heme mentiqa me ya gerdiya bi xwe tê teyê re silav me pancar e. Çi pancarê tu bibê yê lê re heyî. Belkî hûn cînarê Herêma Kurdistanê ne yê Başûrê ne. Hûn bi wan jî pincaran rêdikin an we dixwazin kî ji pincarê dixwazin? Erê wela em bi wan jî rêdikin. Bawer ke li diyana min dixwast min bo hinarde wêrê. Xwedayê gasosyan dixwazin, rêwas dixwastin, kuarkiyan dixwastin. Henî em xwe çi tînî ew hemû cîranên me ne. Hemû mirovên me ne li wê de. Em bi wan çi bi xwe tînî bi wan jî tinêrîn. Ew gelek dixwazin çi ye? Xwedayê zortir kuarka dixwazin. Kuarka û hindirşê, hindirş dermanê mîde zor dermanekî esl e. Bawer ke rojekî an neyre ez be mîdê xwe nelhewimo. Ez hatim min ne pancarekî nane derê min xwardin ez be mîdê xwe rehet bîm û eyb nebîm. Mica wan dixwazin nexweşiya şehra wekî ya Îranê Îran mirov qewî nexweş nabît. Be giya miya her nave giyayekî bê mirov dixwat pêştir mirovî nayê. Ez Feyzullah Kaya. Ez jî ez lêre esnaf im. Rojê dibe talekî her însaneke em jî neyre sil û warê me ye. Cihekî xweş e. Ê bilind e, ê fênik e, cihekî gelek xweş e. Gel miletê xwe, xizmê xwe, karê xwe tê neyre rojê şemê, yek şemê hindek cara. Axaka zor a dewlemend e ya pîroz e. Gelek însanê hey tê teyre çi ca nehatî teyre wextê tê teyre heyran dibînî boyre. Gelek belge diketin coğrafya wê însanê wê misafîrperwer in. Eger ciyek bête naskirin û pêşkewîtin gelek gelek tişt lazim e bes me heme ew tiştê tey. Bo oksîjeneka zor zor bo tenduristiya mirov ciyekê zor zor xweş e. Belê spas dikim. Gelê temaşanan rastî Kak Feyzullah tiştê ciwan gotin. Vê derê ez jî hez dikim wihê bêjim. Rastî her derekê ez bêjim çi qewm weqû qewmê Kurdan bawer nake mejiyan şol ket. Bawer nake însanêt baş bin, dînemêr bin, bêtirs bin. Bes kêmasiyayê me he em kar nakin, şol nakin. Heke cahêrê me, ciwanê me xwe xort ken, xewa xefletiyê de hişyar bibin, kar bikin, rûbarok zaten biheşt e, biheşta weşartiyî ye, tê hintî ciwan ken dinya dîtî bere xwe de telîre. Her aliyekê bere xwe de çiyayê Guwendê, aliyekê Wapûrtepe, aliyekê Warê Silo, yanî çiyayê reş pêşiya me ye. Her derek wekû bêjin pê qelemê çêkirî ne. Hin ciwan e. Berê çendê bangaziya min jî bo xelkê rûbarokê miletê gerdiyan ew in, rûbarokê xwedan derkevin, xwedan derkevin, xwedan derkevin.